Belê temaşevan hêja elbete vê cih serinc e. Yanî mijara dadgehên Tirkiyê heta aliyên siyasiyên nava Tirkiyê jî di serincan li ser heye ku ev dadgeh hatine bi siyasîkirin. Bêguman desthilatdar tolhildanê li dijî neyarên xwe yên siyasî di nava Tirkiyê dike. Heta serinca Yeketiya Ewropayê jî sebaretî vê pirsê hebe. Dibêjin Ekrem Îmamoglu Serokê Şaredariya Stenbolê daxuyaniyek da yanî ev daxuyanî hindê nayênî tu vî li siyasetê qedexe keyî. Mezintirîn şarewaniya Tirkiyê di destê wî de bûye derê ku pêtirî 6 milyon kesan dengê xwe dabûyê. Êdî sebaretî vê pirsê birêz Ehmed Faruq Onas ew yekî ji damezrênerên Partiya Devayê ye û bêguman mafnas e jî ew em dê van pirsa wî keyn. Belê dema te baş be êdî. Eger em behsê ew rewşa niha ya di navxwe ya Tirkiyê de bikeyn. Mijara tê gotin, tê gotin ku dadgeh jî hatine bi siyasî kirin, êdî şerê desthilatê û dijberiyê bi her awayekî be dimeşe. Heta tesfiyat hesabatê nekirin. Kewata fiilen ev wisa ye, serinca we jî ser vê yekê heye? Birêz Ekrem Îmamoğlu derbarê ji ber ku rexne kiriye û hatiye sizadan û sizadanekî wiha bi tu hincetekî meriv nikare rave bike. Taybet Serokê Serokê Giştî yê AKP bêrêziyên pir mezin li hember hemû aliyan dike lê tiştek hember wî nayê kirin. Lê gotinên Îmamoglû ne bêrêzî ye, dibe ku rexne be. Lê tenê gotiye ku biryareke ehmeqî ye. Nabe ji ber gotinekî wiha kesekî were zindankirin û bi warê siyasî de jî were darvekirin. Na ev ji tê wateya ku di demên pêş yên hilbijartinên serokkomariyê de birêz Recep Tayyip Erdogan li hemberî xwe Namzetên bi hêz qebûl nake. Yek ji wan jî Ekrem Îmamoglû dixwaze bide aliyekî nehêle, li hemberî xwe nehêle. Ev e eşkere biryarekî siyasî ye, ne yasayî ye. Kewata ev biryare gelo weko tu dibêjî ya siyasî ye. Ev e wê pêşeroja Tirkiyê berev kî ve be? Wê şêwazê desta û dest kirina desthilatê li Tirkiyê berekî ve be. Gelo ev bi xwe gumanê li ser çawatiya îdarekirina Tirkiyê û mijara encamdana hilbijartinan dirust nake? Hê aliyê dijbere namzetê xwe ranegihandiye lê Ekrem Îmamoglû Egereke mezin bû dê bibe bibiya namzet. Lê her wiha Tayyip Erdogan herî zêde ji wî ditirsiya. Di şaredartiya wî Stenbolê hatibû asteng kirin ji ber wê du cara hat hilbijartin. Niha careke din jî egereke mezin bû bibe namzetê serokkomar lê hate astengkirin. Helbet ew biryar di hêla dadgehên jor ve jî bên nirxandin. Eger ev siza erê bike di jiyana siyasî ya Ekrem Îmamoglû namîne. Heta heta hilbijartinên serokkomarî eger ev biryar neyê erêkirin, Misoger nebe nebe dibe ku ev ev Ekrem Îmamoglû bibe namzet. Lê dema hat hilbijartin egerek heye serokatiya wî were betalkirin ev jî dê krîzekî mezin yê siyasî rû bide li Tirkiyê. Wiha tê em fêm dikin ku ev biryar di warê siyasiyê de naxwazin Ekrem Îmamoglû bibe namzet. Belê kewata eger em behsê Deva Partiyê jî bikin, Elî Babacan ku niha serokê wê ye, ew jî pêştir akp bû ji Erdogan nizîk bû. Heta Serkomarê Tirkiyeyê Erdogan behsê maseya şaşalî dike. Dibêje ev e çi bû Tirkiye nakin. Pêwîst e xelk pêşeroja xwe nede destê van de. Yanî daxuyaniyên dijwar li hember vê maseyê hene. Gelo û serinca vê maseyê çi ye? Mase şeşalî namzetê xwe yê serokkomarî eşkere nekiriye. Çend car e. Tê gotin dibêjin heta ku dema hilbijartinê hat ragihandin ew ê namzetê xwe jî ragihandin. Eger Birêz Erdogan gelek meraq dike ku namzet kî ye, gavek zûtir dema hilbijartinê ragihîne û dê maseya şeşalî jî namzetê xwe ragihîne. Ji ber vê divê ev maseya şeşalî di vê mijarê de bi biryar e. Kewata tirsa maseya şeşalî ji hindê heye ku namzetê xwe eşkere neke, ji bo ku Erdogan wî jî rastî pirsgirêkeke wekî Îmamoglu neke. Na, ne ji ber wê ye. Ekrem Îmamoglû yek ji namzetan bû. Gelek nav tên gotûbêjkirin, nav derbas dibin. Serokên giştî yên maseya şeşalî hemû egereke bibin namzet. Li ser vana kar tên kirin. Ez dibêjim maseya şeşalî bi awayeke hestiyarî li hemberî Tayyîp Erdogan kesê ku ser bikeve dê namzetê xwe ragihînin lê ragihandina nav li gorî Belê birêz Ehmed pirseke din li Tirkiyeyê ji van hemû pirsan cidîtir e, pirsa Kurdan e û dengên Kurdan bandoriyeke zor heye. Tu zanî jî Ekrem Îmamoglu 2019 bi dengê Kurdan neba, şaredarî li destê AKP'ê netate derxistin. Heta masa şeş alî jî em guhdariya daxuyaniyê tu dikîn, bernameyê tu dikîn, plana we dikîn bo pirsa Kurdan çareserkirina vê pirsa kevnar û cidî ya Tirkiyeyê hîç tiştekê beylî eşkera nîne. Gelo bo vê yekê hîn dê çi kin? Di demên pêş de hilbijartinên serokkomarî de hilbijartin dengderên kilîl dengderên Kurd in. Ji bo rêjeya dengê Tîfaqa Cumhur û Mîlletê jî li gor rapirsiyên niha dema em wan temaşe bikin nagihin 50%. Ji ber vê yekê kî aliyên Kurda, dengên Kurdan bikişîne aliyê xwe dê bibe serok serokkomar û ser bikeve. Ji ber vê hilbijartinên dengderên HDP û dengderên Kurd ew namzetê ku piştgiriya wan bigire divê xwedî wan gotinan be ku bala wan bikişîne. Namzetê namzetê Tîfaqa Cumhurê Birêz Erdogan e. Bi siyaseta ku dimeşîne bi gotinên xwe êdî dengên Kurdan nagire. Ji xwe di hilbijartinên Stenbolê de jî şikestinekî mezin xwar. Hilbijartin hatibû dubarekirin, Kurdan dengê xwe nedan AK Partiyê. Niha wiha diyar dibe eger Tîfaqa Mîlletê yan jî Masaya Şeşalî dema namzetê xwe eşkere bike, ew ê namzetekî xwe wiha destnîşan bike ku bala Kurdan dilê Belê, helbet yanî ev e cihê pirsyarê ye birêz Ehmed. Yanî sedsala 21 an e. Piştî sedsala dirûstbûna Komara Tirkiyê heta niha gelê Kurd ku bi deh milyonan e. Yanî heta mafê zimanê xwe nîne. Yanî zimanê wan nebûye fermî di perwerdehiyê de. Yanî zêhniyeta wan jî hatiye guhertin ew baş rewşê dixwînin. Baş reş û spiya li hev du cida dikin. Baş wan kesan dinase ew ê sûzê de û sûzên xwe cêbecê neke û dengê Kurdan jî balansê diguhere. Tu zanî ji hevrikên deselatdarê ya Tirkiyeyê hilbijartinên bihên hilbijartinên herî bi bandor in. Kewata gel û çi di rojeva van aliyan de ye şaş ekem behsê deva partiyê bikey. Berdewam Babacan seredana Bakurê Kurdistanê dike. Ew ê çi ke bû pirsa Kurdan? Şeş partiyên cuda li masaya şeş alî hene. Her yek jî gotinên wan hene, bernameya wan heye, îdeolojiya wan heye. Ji van her şeş partiyan di yek mijarê de tên ba hev nayên ba hev ew kemek zehmet e. Lê birêz Babacan derbarê pirsa Kurd de di nava masaya şeş aliyê de yê ku herî asan gotinên xwe dibêje eşkere dike ew e. Pirsa Kurd. Taybet di warê zimanê dayikê de eger di hilbijartinê de hilbijartinê de piştgiriyekî mezin bo Partiya Deva hebe dê giraniyekî di nava maseya şeşalî de bo çareseriya pirsa Kurd bikar bîne û destpêşxeriyekî pêş bixe. Ji xwe Ekrem Îmamoglû di pişt di mîtînga piştevaniya wî de jî birêz Elî Babacan em ji bo HDP, bo Selahattîn Demar Demîrtaş û bo qeyûman şaredarên ku qeyûm hatine erkdarkirin piştevaniya wan kir. Eva di nava temaşevanan de hestiyariyekî mezin dirust kir. Ez dibêjim dengderên Kurd Elî Babacan fêm dikin û piştgirî didin. Belê, Birêz Ehmed Farûq Uysal, yekê ji damezrênerên Deva Partiyê û siyasetmedar û mafnas, gelekî spas, şeveke xweş.